Ez navê min Emîr Huseyîn Salehî Nêrwey me, gundê Duzgey û ez ê li Îranê xwedê ez ê dayim. Ku dibêne ez ê li wêrê mezin bûyim heta emrê min bûye 18 salî. Piştî yê çûme Ewropayê. Ev şûle jî min ê li derve ku dibêne dîtî, bi xwe girtî, fêr bûyime. Min ev şûle li wêrê jî Hîwayeta min hema seyrêt klasîk in. Hema kevin de ez gelek hez seyrêt klasîk kem. Eger ne wek çûnê me'reza seyra kirîn û firûtinê ne min ew şûl kiriye ne ez lê zanim. Bes xas şûla min seyrêt klasîk in. Ev e min li Emrîkeyê, li Keneda, li wêrê dikirîn û diînane Kurdistanê. Ev şûle jî min li Swêd dît bû ku evî şûlî dikin. Û nisbet seyrêt klasîk jî yanî kirîn û firûta wan jî yanî Ne min bora pitir ber muamlê kiriye. Kê muamle jî manê kirîn û firot neka wesa ya serî yan ewîdî nîne. Bes hema hîwayeta min seyrê klasîk bû ez hejê dikem wekî hejêkirinek min heva kirî û wekî caniyatiya bajêrê xwe jî min viya bajêrê Dihukê jî tiştekî can hebî da ku hîn zanin jî hemî herêmê de yekem merez ku xas seyrê klasîk hebî di me hey. Kesê heta nîke nehatiye vekirin. Ev e çend salekê me vekirî. Seyrê dîtir me nînin û ez lê nizanim jî yanî şûla min ew nîne. Nisbet wekû min gotî wek tîcaret şûl ev e ne şûlekê tîcaretê ku em em wekî malî em bişên faydekî lê bibînîn. Me çi fayde lê nedîtiye hîç me xisaretî jî bawerî kê we dayî. Me çend carî jî daxwaz ya li hikûmetê kirî ku harîkariya me bikin çunke ev e tiştekê bû bes bû caniyatiya bajêrê ye. Ku cihekê xas çêkin em seyrêt xwe danînê xelk bên sehkenê me bi seyrêt pitir jî yê teyên. Bijil vane nêzîkî 30 û tiştek seyrêt dijî me yê teyên ku bînên danên ku xelk bêt sehketê bû bî ku zava bû hunermenda çûn gelek tên ben. Îja me daxwaz ji hikmetê kir ku cihekê bi me bi denef me eneqil em îcarê nedeyn. Vêre bawer bike enî em ê bes xisaretiyê dideyn. Bes ema ew tiştek bû hîwata min bû min hez kir bikem bû bajêrî ev em ew kirî. Û nisbet ku dibêne daxilkirina wan jî li derve ku me li Emrîkeyê peyda kirîn û înoy yanî ew jî ya zehmet e bû me neşên heta me daxil kirîn jî bi hezar derd û bela yanî ne ya bi sanahiyet tu bi şêy ya yekê kirîna wan heta tu peyda dikey heta tu bar dikey tî nehêre gumirkî gumirkî jî tu neşê wekî seyrêt adî hemû daxil key Yani her kesek şêt bes heqê seyrek heyî bi xwe daxil diketin. Me ser navê şerîkatê yê tînan, me ser navê biradera yê tînan. Me hemî yanî muhawle kirin bes da bişên tiştekê bikeyn bû bajêrê xwe. Û nisbet van seyra jî yanî em wekî xelkê Dihukê bawer bike qedrê van seyra nizanin. Qedrê van seyra li Ewropayê yanî salê çend rojekê tey xelkê wêrê hema heflekê digirî bi van seyra. Salê sê çar roj hemî xelkê herçî seyreka klasîk hebîtin, dê te nav bajarî hatin çûnê pê ketin, heflekê bi xwe pê kirin. Xelkê me jî ez name te hejê nakin, bes nizanim nisbetin de mesaylet eşayerî ne, kabiro şerm ket pajot, kabirê hey bite ez neşêm pajom, îja îlla bî ku zava nebin. An bes hêdî hêdî biçek ferqiya keftî ew jî bi wext pê divêt heta çêd bîtin. Di dimahîk axiftin ya varê ye.